Dembaş temaşevanên hêja bi xelekek nû re di bin navnîşana Efrîn û Amûdê û Pind. Îro mêvanê min ji Amûdê mamoste Celîla Ûcê û ji Efrînê mamoste Şukrî Yûsif. Ew jî hinek pirsgirêka wî înternetê heye. Mamoste Celîla tu bi xêrê hatî. Sax be xêra Xwedê li te be şeva we teva xweş be. Spasiya te dikim ser vî bernamecê te û inşallah serkeftin Sax be mamoste. Mamoste dixwazim wilo pirs kêş te bikim belkî mêvanê min din jî ra ku were Tu çi girîngiya penda di civaka me dibînî? Bi rastî ev pendana yanî gelkî giringiya wan heye ji ber ev ev jî yanî şêweyek ji keltorê me ye ji folklorê me ye. Wextê em em bi kar tînin yanî em wek em tûr em em folklorê xwe em bi bîranîn tînin em tişna nih dikin. Em xasten ev cîlê aneka yanî belkî tişmiştin hene belkî ana tişt nehebin ez jî nizanibim yanî û ca tew ev cîlê ginih yanî gi nizanibi wexta gi ev bernamec gi gi van vê pendê bi kar tînê yanî ew yanî van van folklorê me van keltorê me yanî di mejiyê vî cîlê. Her car ez dibêjim ku ge pend ji vê pirtûka min ê Pendên Kurdî 2014 de min çap kiribû, 3400 pend tê de ne. Her carê mêvanê min tên ez çend penda hilbijêrim û ez ji wan dipirsim ji bo xatirê li cem me re hebin bêtir û ew li gorî xwe şîrove dikin û ji xwe temaşevan wê sûdê û hûdê jê bibînin. Paşê kur dibêjin bûka malê xwe dixapîne, ji xortan re kodik û kevçiya tîne. Em giştik zanin pê ev çîkete li ser bûkayê. Bûk bi rastî yanî nav malê dê gelek pirsgirêk bûka hene. Xasan bûk û xesû. Bes ev pendaya dibêje bûka malê xwe jêhatî dike û xasan ge hin li mal hebin xorta karê wan dike ji bo nav nas bike ino ev ev bûkaya bi karê xwe ra dibe ji xortê malê re ji ehlê malê re bi kî be yanî ino kêmanî di karê wê tune ye no wek bi erebî dibêje bi wacîbatê xwe ra dibe. Baş tu wilo şîrove dixwazî mêvanê min dijî mêvanê mî din jî karîba mamoste derbas ba bê wî bi rengê şîrove dikir lê ê min ez bi rengek din lê dinarim tew ez bi rengek din lê dinarim lê ez ê li ser tişpênayê ez ê li ser şîrovekirina te bînim divê ez ê ka din ji te bipirsim. Hema direct ez ê yeka din ji te bipirsim. Dîsa kurd dibêjin bûka nigmezin û serbiçûk nexwezî bi wê mala ku tê de bibe bûk. Ev ev bûka ge ge nigê wê mezin e û serê wê biçûk yanî serê wê mana serê wê biçûk yanî aqilê wê biçûk e. Mejiyê wê biçûk e. Yanî ew bûkaya ti fêdê li vê malê nake. Tadê li malê dike bilekis û fêdê nake. Yanî îhtîmal gelek cara heye ino ti vê malê kî nakşîn yanî wextê dibe ser biçûk manayê na ino mejiyê wê na biçûk e. Mejî kêm e. Ne yanî ino serê wê biçûk e û Ez êm qey ev a avê ya jî ev e nû bêtir ser aqil yanî tê tê şirovekirin eva ye. Bûka meymûne mal kiriye gola xûne. Ew bûka meymûn jî. Ême em dibên wek leymûnekê ye. Yanî bi şeklê wê bi yanî nexweşik bi jî û ji alîkî din jî gi teserrufatê wê bi meselen gi gelaciyê dikê, fesadiyê dikê, malê bera hevdû didê. Yanî kari malbatê gişî bera hevdû didê bi gotina bineqilînê, gotinê ê viya ji vir dibêjê, ê vî ji vir dibêjê. Yanî gelek tevilheviyê çêdike. Tevlihevî çêdibe yanî ev mal wê pev keve yanî îhtîmal bira bikuje bav law bikuje law bav bikuje bi sebeba gotinê vê. Tune ye. Dîsa kurd dibêjin bûka xêlî avêt Kurd dibêjin bûka xêlî avêt rû ma bêşerm û fihêt. Bêtir evaya jî yanî belkî ev belkî ana ev ev pendaye belkî ana yanî ne tebeq ji ber ê berê ê berê ê ana xêlî nem mana xwe yanî aneka mana kiştik bûn bê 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 fedî û bê bê heya ê berê xêliyê wan hebû yanî der xêlî derdiketin nedibû gi ya ya ew xwe bike fîgî pêş xelkê agê çê wê derket heya lê nema çi bike ay evayî kê de bû ez belkî yanî ana vê wextê ser nayê tebiqandin ev ev pendaya. Ji ber giş bûnî bêxêlî yanî alem giş bûnî bêxêlî xêlî Mana xêlî nemane. ewa keçik ya pîreka davêt ser rûyê xwe ne? A ser wecê xwe e ew xêlî ye. Berê bûk bi eba bûn bi xêlî bûn û wextê derdiketin jî derdiketin diçûn ciyek kî diçûn malekê çênedibû zilama ew bidîta davêtin ser çavê xwe çûn. Bêxêlî bû. Ew bûka çi bike wê bike. Belê. Ê ana nemayê ew xêlî nema ew wextaya derbas bû. Belê rast e. Rast e. Dem ev pend pend di di demekê de hatî. Dengê te ne. Dengê mêvana min gelekî qut dibe ji bo wilo ez ê derkevim dîsa ji wan re bişînim belkî çêtir be. Ka me têstekê çêkin.